Eve komalgeha Adar e ku dikevîte rojavayê bajêrê Duhokê. Li sala 2007 264 serok xêzanên çîna hostayan ku pêştir di gotinê qereç lê akincî kirîne. Ev hostaya xwe bêxudan dibînin ku bêbehrin ji her cûre xizmetguzariyekê. Ne av heye, ne medrese heye, ne şar'a bo me çêdiken. Wekî min gotiye heta vê gavê 20 û tiştek mirovên me vî avê dimirîn bo kîlo. Avekî pîs e. Çend miracaetê dikin kes bo me tiştan nakir. Ne medrese, medrese hey bes du xaniyê dibê ser û ber in. Xeste nîne, parkek lê nîne, tiştekê xweş lê nîne. Em çîne feydiyê jî ev kampa feydiyê nahêle dixestê. An dê çîne Domîs, an Duhokê, an Sêmîlê. Herçend e zortirîn çîna hostayan li vê komalgehê dijîn, lê ta niha bingehekê saxlemiyê bo nehatiye danan. Zêdebarî ku du xanî bi xwe kirîne xwendingeha seretayî da ku zarûyên wan fêrî xwendinê bibin. Hevdem ev dîmene yê baxçê wan e ku ji bilî toz û bermayîkan tiştekê dî lê nîne. Ev parka me geleka pîs e û ez hez kem bo ez hez kem bo me parkê çêken û şara çêken û bo me xestekî danin û bo me coka paqij ken û bo me ha ev parka me gelek nexweş e. Reît me çi nînin, şarê me nînin, ava me hema nayê teve xwar em avê dikirîn. Ev tinde têkelê li vara kirin, dezift lê kir û yê nîvek hêlan û çûn. Bi gotina hostayan niha zêdetirî 500 serokxêzan el vê komalgehê jiyanê bi ser diben. Her dikevin da ed gel awareyî û koçberî û bêxudaniya wan ed nava çadiran da jiyan diborand. Lewra navê qereç lê hatibû danan. Lê niha ew dibêjin navê me hatiye guherîn bo hosta û serederî wek hawlatiyên herêmê ed gel me nahête kirin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.